Bernama Malgerok Dembaş vê hefteyê em navçeya bajarê Wanê li Westanê ne. Li zeviyan de karê çandiniyê dest pê kiriye. Ka em berê xwe bidin xebatkarên jin, dayik dê ji me re çi bêjin em bibînin. Merhaba ana. Merhaba ser çavan xêrê Xwedê hatî. Em tiştên te nas bikin, em piçekî behsa xwe bikin. Ha. Navê te çi ye? Navê min Qumî Qebal e. Belê. Te ji ku derê ye? Em ji Şaxê. Çend salî ye? Ez 53 sal im. Belê. Malê me xiyam li gunde bûn. Gundê me Şamîz bû. Em rabûn şer derkevt em hatine Wanê de. Wanê de jî em jî hane nav zeviyê de bi xwe şiwil dikin bi piçûkê xwe û eyalê xwe. Belê. Çend sal e tu lê dixebitî? Ev e heşt sal e. Hêjta ji te biçekî behsê kir pêşiya vê xebatê te çawa dikir, îdara mala xwe ve çawa çê dikir biçekî behsa wê bike. Me ya belastan. Belê ya te berê falan çê. E min bi hingê de wextê em hatin liyê me belas çê dikir. Me 15 sala me pelas çêkirin, pişt û pelastan malxê min jî nexweş bû, xestan dabû. Me zalama rîstîna dana me, me bixwe çê dikir, me fiyote me dara xwesta wê dikir. Pişt hingê re eve heşt sala ji ev îşê he derkevte, malxê min jî emrê Xwedê kir, em hatin nav zeviyê de bixwe. Piçekî behsa wê berikan bike, ve çawa çê dike, mesela serê heta binê. Belê. Walla me tînan di dezgehe me dana me di raçandin min û kiçikê xwe ew du kiçî bûn ez jî bûm. Ve rîskî de rîsan ve xwe bi xwe çê dikir bê. Ne tîn zelam tîna de mêrkan tî min diristin jî. Me hem dirist hem çê dikirin. Yê rîstê yê pazda bû yê yê boya bû yê me min çê dikir min rend dikir min rîst tîna di min dikir em ancelê da min îlaç davê deste. Ve xwe jî boya dikir. Em xwe jî boya dikir. Boyê ve Kêrê an ve he bê Ne yê kök bû stî bû. Ya mesela çi an ve gul mil. Ya bû yê ew ra rûnastî bû. Metîna mesela reşê me riska gîzê çê dikirin. Metîna reş dikir pê belas çê dikirin. 15 salan te van berkan. Ha 15 salan me îş kiriye. 15 salan min kiçê xwe me me xweste berkan xwe dan kiriye. Malxwe me ewilî jî mesela yaşlî bû neşa îş biketin. Kurkê min jî çû dixwendiniye ew jî bixwe dixwend. Êdî hebû piçû bû wedî ti sîça kiçikê me hebûn. Du hûrî bûn, du jî mezin bû wayî min dikirin. Me peloz bixwe çî dikir, me idara xwe sema dikir. Piştî berikan te çawa kir yanî êdî? Piştî berikan me malxwe min nexweş bû, du salan nexweş bû, me bixwe çîtiya wistan, me xwe pê xwe dan kir, ew emrê Xwedê kir. Ev îşê hêdayê ket. Eve heşt sal e jî em ne zeviyê de. Ez jî kiçikê xwe ne kiçikê min miladî çûne jî vi mila hama. Ew çûne milê alê kû ez jî hame gew. Keçikê te jî vê karê. E e ew jî niha îşine. Çend keçik in? Du keçik in. Du dixwînin êk niha çewê yekê îş diketin du jî dixwînin roja bazdaran ew jî bi xwe tênê. Ew jî têne îşe. Wayê dîtir ew niha mesela nefsiyê min çawiş e. Ew xwîşka xwe gel xwe biye wê, ez jî virêke me liye da îçî dane liye, ez jî niha ser sêva îçiya liye çawişim. Ez jî liye hame liye em hane liye yê dîtil wê bi xwe îş dikin. Ey Xwedê me ve heşt sal em bi xwe ve îşê he dikin, e dora kulfetê xwe dikin. Heşt sal tu liye dixebitî. Zehm yanî me hêjta jî heqîqeten gelek kedekî mezin bi keda destê xwe hingê. Ez barim ew va keda destê ve jî nade. Wela dan. Wela dan em heq mesela me guna kesê neke destê xwe. Wela dan. Porê me dan. Belê xwedê bi çekî dengî dan dîsa malûm e a jî îlacê dikirin bi gibre dikirin heqê ava ye heqê îç ye heqê salametçiyan e heqê her kese jî nanê xwe tê dat xwetin. Dan piçe dengî dan. Dereng dan. E piçekî dengî dan dîsa dan baş e dîsa eke ew jî nebo Dîsa em jî dîsa peyşan bû gune bû Dîmeşkî ve pereyî ne bixwe. Kurd berê de Mesela debara xwe bê çandinê dikin gundan her derê. Mesela em li gunde bûn. Hekî ji me hendek mesela ez dî xwe bêjim me 20 pes hebû. Yê mala bavê min mesela du hêste wan hê şiyê wan tîna pezê wan gelek bû. Ê mesela me jî me eda xwe ser bîstê xwe dike hûn jî ser a jî boj bû mesela mala wan boj bû dewlemend bû. Min me tîna me şiyê xwe tîna Mestefa gunde liye şiyê nebû. Liye heru heru yeke destê te cêba te de bî pare destê te de bin. Anca tu idara xwe bike. Ê li gunde me Bixwe em çi nekin, giran me kin, gitîna me pancar tîna me kivarê tîna din. Hima çi yazde bike xwê bike, hima bêrûn jî bixwe. Ê liye we nîne. Andê te herû herû çî çaştwî, andê te herû çî zebze kirî, andê te herû heme tiştan kirî. Mesela niha û çi hingê jî nîne. Hingê feqîrî bû me îdare dikir. Ê niha we nîne. Gereke eîd eîdê tu cilan kirî. Çend bihar hene, çend ew hene gereke tu cilê spehî bi kulfetê xwe kirî. Gereke pêlavê wan spehî bi cila hingê we nebûn. Hingê me sê salê cayekê me cil dikirîn. Sal wextê cayekê du ca me dikirîn. Me îdare xwe dikir. Hîdî em we îdare me we nabît. Ca gund mesela piçûyî te bira piçûyî nava te berda vana vê zeviyê jî heta êva bixwe lêwîstin. Ê niha mesela nanê de heta êva ne sê çavê te vene. Xanî dane an tê vece çinî nî tê re bena kê veçin. Geke liye mesela sê kulfetan bînî gele çaran bînî başqa neşî. Ê min çend li bîna de min pênc keç du kur hebûn. Du piçûkê min jî me hene. Ê mesela niha heft piçûkê min hene. Ê niha yê vi zamana hêdî neşê heftan xwe dan ke. Hindekan deh li bînan e. Ê mesela yê niha we neşê an tê du bin an tê sê bin xwe hêdî neşê xwe dan ke. Zor bûye xwe dan kirina. Belê. Yanî jiyana gund û yê bajaran gelek cuda ye. Ey Xwedê. Belê. Li gunda şe guhê wan pora nîne ema geleyan heye xwe guhê wan pora nîne. Belê. Ê ya li ye yeke tu bê pare neçî ji ya li ye jî neçî. Heta em têne çarşî em di heqine 6 milyon pare dan. Ama ê tenê 6 milyon pare da heta tê de çarşî ez divirî çî. Ê li gunda ma tu mala xwe da tê tu çî bêrê xwe êvar yê mala xwe tê tu pêxana xwe çêke tê tu rêçalê xwe rake danî. Û miqome me qedim. Ên hewe nîn. Em jî êvan mesela şeveqê rabin saet pêncan em rabin. Em pêncan rabin em piçûkê xwe pêy tînin. Yê me tevlî virê dikene me tevê. Em têne liya. Yê mal jî dimînin em mal. Wê dîti jî anca hem saet pêncê tên saet şeşî jî jiya diçin. Hûn xwe bi xwe tên tu çinan servîs tê? Servîs tê me rat diketin. Mesela servîs me ew jî em jî şî ji mala xwe jî servîsa xwe mesela heke hebî tê me ji malînî. Ev e mesela servîsa me ji ewê tê din ji gewaşê tê. Ew jî tê nana ji ew dî li Ademî tê nana Ademî. Li Ademî tê têtin tên me rat dikin em tê neliye. Dîsa tê me danî tê wê tê te mal. Hûn her roj şo dikin? Ey Xuda em her roj dikin. Her roj her roj îş dikin. Dayê hem em hatine de zeviyanan geriyan zêdetir jin dixebitin. Ey Xwedê. Bo çi yanî sedemayê çi? Jin çi îşê jinan çi nîne. Mesela genc in çine qehewan de çine li qantan de çine edan de ê jin neşî çine li qantan qehewan de ê şah em ê jin in têne zevê ji me ji bûya xwe tên. Be jin gune helatît. Yanî tu dibêjî mêr tişin her derî yanî cih gelek in ku mêr bixebite. Ê jixwe jin jiyan a. Belê. Yanî bo jinan gelek bo jinan gelek cih nevekirine ku bişin bixebitin. Ê jixwe cih mesela cihan erdin nadene jina ku biçin tê de bixebitin. Cih navekin. Naveke. Me kî vekî ba mesela fabrîka vekî ban. Li erde vekî ba tê jin jî çi bane tê de. Çi çi diwanê de çi nîne ma çi tê de heye. An tê hîne na talê de başqe çi heye çi nîne. Me ne Xwedê eve min dikî çi hene tu bibînî. Xwedê tê tu bê ronha rojî ne. Qeder cindî ne. Ma dilê me namînî te wan ve an virê dikene nazdevî. Wala kirrî ji mêla ku me tê bêla mecbûr in be em ku bikin. Ê Xwedê niha kiça me yê dixwînî te di nada tê fikûyî. Ê tê mecbûr bike zivistanê rûnî te me tê bê de bixwe. Em ku lê bikin. Lê belê hende zor zehmetî heye lê belê jî tu henê dev ji vê karî neberda. Te û keçikê xwe hûn dixebitin. Ey wala. Wala ma mecbûr me em kulek digî me xwe dan ket. Xwedê kurê min hey wiradmen. An hey wiradmen Xwedê fayde û hindî wê derze jî nageyte min. Çi keyfa xwe çî, keyfa xwe têl, piskiletan, geyte hevalê xwe, xwe nabê tê da min a zevê de îşkiya, ez dame xwendin. Xwedê xwendiniya xelkê ya univestê pênc sal bû, Xwedê heşt kete salan, Xwedê min kurê xwe univestê de daye xwendin. Ê fayde wî jî neda min. Ê, ez ê kulê ke êdî me gotê tê me xudan ke em xudan neke. Hûn xwe bi xwe xwe. Ey walla. Ne jî bêjtê dadê pare çinîne. Belê niha jî di xebatkarên ciwan li cem min in. Kanî tê ew ji me re çi bêjin. Merheba, tu çi me nas bike? Merheba, ez çi? Navê min Nîhat e. Ez xelkê Wanê me. Em 5 bira ne. Ê xwişek, ça kurik. Di vê karê de te çawa dest pê kir, bi çek basê karê xwe bikir? Xwedê êşekê pişkekî zor e. Yanî heta îro em kîrekê tavên. Bacan in, xiya, domatês, bîber yanî wisa. Çend sal e dixebitî? Xwedê ve du sal e. Tu tam hîn bûyî an hêj? Hiya bûne. Her tiştê de dizanî. Belê. Xwe tu tişê hemû tiştê bikî. Belê. Em tiştên te nas bikin. Navê me Erkan, ez xelkê Wanê me. 12 bira ne, şeş kiçik, heft kurik. Tu çend sal e lê dixebitî? Ev e du sal e. Hûn her du ve dest gelê dest pê kir. Ve bo çi dest pê kir? Bi çi ku hûn tişên basê wê tiştê bikin? Xwedê hema îş çi nebû em jî hatine lê. Hûn pê razî ne an? Em pê razî ne. Xweş e. Xweşiya wê çi ye? Xwedê em hemû tişt jî xweş e. Çê dibin em bo mala xwe zebze dibe. Hûn çi çi dibin? Xwedê hema çi çê bû çi lazim bît em wê dibin. Nehe dî bihar hatiye belê hêj çêyan berf heye asan tam bihar nehatiye belê we dest pê kir heta kengê hûn tişên çandiniyê bikin çandiniya lê kengê xilas dibe? Xwedê heta mehekê mehek nîv dê derkevin paşê dê çi jê vekin em ê kêşin hebê mena zebze halê. Heta berf kevte erdê em ê we îş dikin. Mesela hûn zeviyekî de çend caran na salekê de hûn çend caran çandiniyê dikin yanî? Xwedê di sê can pê ve tên yanî. Em jê ve dikin tên, jê ve dikin tên. He. Tamam. Tê çi bêjî bi me re? Aynı katılmış oldu yani aynı. Tamam. Wextê ve dest pê kir. Hûn lê dest pê kirin ve cihek dî jî hûn tişne cihek dî an? Em lê tenê bi dest pê kirin. Tenê lê dixebitin. Bo çi mesela cihê dî jî henin gelek cire dî jî diçîne? Yanî ew e yanî îş lê hebû çendê yanî milê dî îşçî zehf e. Dayê çi xwe de nasîn? Çi xwe de nasîn? Navê min Zehra ye. Ez û 49 salî me. Eva 17 sal ez hatime Wanê. Daha pîşiyekê de ez Mêrsîn Tersusê de bûm, yaşamış dibûn. Lê ez me deh sala min şikil wêr ez mam wêrê mam. Paşê hingê malxwê min liya bû gote ez ê dîsa biçim cihê bav û kala. Dîsa hate liha. Ez jî hatim. Eva çend sal e ke îsal öğrenciyê min hene ez jî mecbûriya xwe têm telê. Te ji xwe xelkê kî derî? Ez xelkê Bilîsê me, ez Wanî me yanî. Şan Wanî me. Belê. Eva 17 sal e ji te. 17 sal ez Wanê me. Belê. Çi biçekî basê karê xwe bike? Karê nav zeviyê? Belê. Karê nav zeviyê em bi xwe tên zebze bidanin, marol in, bîber in, patîcan in, domatêz in. Em bi xwe wan danin. Em gelek jinik nav danin çimkî destê jinkan daha zebze sibehê cindî çê dibe. Çend sal e tu vê karê dike? Îsal îsal baş min daha piçû gencîniyê me 17 11 saliyê başlemiş kir heta 20 saliyê. Tarsusê. Tarsusê. Me ew kê piştî hingê va 20 sal 25 8 sal min îş nedikir îsal tekre ez hatim mecbûriya xwe. Öğrenciyê me hene ber öğrenciyan ber wî çendê ez hatim telê. Ne hem ber wexta berxwedana zeviyê mêr zêdetir jin dixebitin. Nav zevî de jin hêj zêde nin. Ji ber çi? Mêran zêdetir jin in. Ez geleke jin bin zaten îşê zeviyê çimkî zebzê diha anemîş dibin jin diha anemîş dibin. Ji bebeka eva eynê baximê dixwaze. Mîna bebeka tu çand dayik bebeka xwe hez jê dike radike eynê we zebze jî axa dime axa we jî dayik e mesela. We eynê mîna axê we radike çêdike bo axa wî dibe yardimcî. Eynê mîna bebekê radike çêdike diha sevgîn e mesela. Eynê hez jê dike dilovan. Ve te Tarsus jî te şol kirê diliye ji zehmetiyan yeke an ew der hêj hêsan bû ew dere. Zehmetiyan hewayê liha piçekî anegorî wî diha serê nexweş e ema zehmetiya liha jî eynê ye ya li niz yûmiya liha ya ji wê kêm e bica wa çawa ye ez jî nizanim. Yûmiya yê Tarsusê hêj kêm e. Yê liha kêm e. Tarsusê zêde ye. Liha mesela çilan de me li wî pênc e, deh ferq e. Ê ew deh jî mesela arê de hîç olmasa nanê wan yê nîvrê derdikevîtin. Ema geleke eynê bîtin. Eynê nin. Fam kir tamam ana ez gelek spas dikim. Keda we sax bidin kedek gelek mezin hûn bêkarê dikin. Ez jî gelek spas dikim hûn ser serê min ser çavê min hatine. Em çi me nas bikin bi çekî behsa xwe bikin. Ez Sonê me, ev e sê sala te me lê îş e. Em zebzan danin, em saet şeşan tên, saet şeşan paydos dikin. Bi xwe lê şû dikin, heta zebzan danin, mezin dikin, îlac dikin, bûdaman dikin, balaman dikin. Demê toflamê de jî em tof dikin. Tê xwe denasî? Ez Elîf, ev e sê sala şêl dikim. Em zebzan danin, bûdamayê dikin, çapayê dikin, mezin dikin, îlacên dinê jê vedikin. Hûn keçmamê yekî ne ez bawer im. Ha dotmamê yekî din. Ve ça dest pê kir sê sal pêşiya niha ve yanî ve ça biryara xwe do ku işte em ê bên van zeviyan de bixebitin. Yani ve ça got em ê bên lê şol kin bixebitin. Ya hevalê me hatin gotinê xweş e ew e em jî ma gel wan hatin. Ma Ser wextê ser de hûn hatin bi we zor hat yani zehmet hat. Hekî me heftekî te gela zor e ma me hî bûyî te gela xweş e. Te niha jî yanî wextê wextê te dest pê kir malbat malbaba we çi negot negotin neçin an jî herin yan destek dan an gotine Keçey şol nake neçin falan. Na we negotin got he bivê te here he nevê te neçe em jî me here. Yê me jî we got he got he bivê te herin he nevê neçin we got. Yanî ne ku vê nekirin got destek dan. Destek dan got hûn her didin. Hûn çi çi diçînin lê? Em marolan danin, marol zaten ewilkê gelek zû çêbîtin mehekî de mezin bîte. Em bacanan danin, xiyayan danin, patlicanan danin, fasûlan danin, bîbean danin. Patatêzan. Ya herî zehmet ez bawer im bacan in erê? Na. Herî zehmet çi ne wala me hemû jî xweş e. Hemû jî we hêsan ditin hûn hî hebûne. Em hî bûne xweş e. Hemû zanin. Bi wextê hûn vektin çi dibêjin çandiniyê dikin. Ekîmê dikin. Ha ekîmî ekîm wexta wê vekir toximê xwe vehoyit. Çend roj dî edî diçin hûn rêdikene bifirotinê çend meh? Em dani zaten mehekî ji ma mînet çapayê ve îlaçlama wê ma heta ma bi sê meha mîne pê ve meha çayê de em top dikin tiştê xwe difiroşin çi de çi de halê. Belê halê de hûn difiroşin. Ez belê vê xebatê jiyana we ya derve çawa ye mal yan nav malê de hûn çi dikin rojan de hûn çi dikin belê vê xebat mesela îşê hûn hatine şola xwe ve îş şola xwe xilas kir hûn çûne mal hûn mal de çi dikin piçekî behsa wê tiştê bi me bike. Yanî hin îva ve namîntin ku hûn westiyane ji xwe. Em çi îş nekin em çin dîrek razî. Hûn her roj tên an roja tatîla we heye an? Ya mesela hende can zete îş ara yağmur bêtin bawan bêtin de ara kevite îşe. Belê bawan çi nebite her îş heye. Her heye min de cankî îzên bixwe bistînî tu bînî mal. Îşayê te hev dî tu bixwe îznê stînî minî mal. Yanî heta baran neyê çi navber nîne. Bi wextê ve taze dest pê kir bi ve zehmet nedûn her roj tên her roj saet şeşê heta saet şeşê hûn newestin. Na işimizi sevdiğimiz için zor geldi. Ev ve her jê dikir ji ber vê bi ve zehmet nehat. Yê car bijî ek dixwazim hem heme yanî hevaliyekên dotma min keçma min navbera we çawa ne hevaltiya we çawa ne biçekî behsa wê tiştê. Tena gelo baş e sen kem çine dehewete yan em nizam tena îş e. Belê. Em hemî keçmameyê ku din yan dotmameyê ku din em nayê ku din em hiyê ku din bûne ya çixa em nizam hatine îş. Ya ez tem kem ne ku ber karê hûn çekê hûn ber vê hevaltiyê hûn têne lê ye. Mana ew hevaltî heke xweş nebibe ku netana van zeviyan de ji be şol nedikir. Biçekê ew bûye sebeb. Îçe zeviye çi nebî em îş nekin em mala xwe rûnin. Mana yani belkî ortama ve hem bêjin ortama ve xweş e. Xilas bît em hêdî şol nakin heta dîsa vebît. Zistanê jî hûn şol nakin? Em heta îş vebît. Wextê bihar tê dide hûn dîsa têne zeviyan wextê xilas Tên zeviye xwe temîz dikin ekiman xwe dikin dîsa. Tamam ez gelek spas ez warim heval jî hiya me ne. Tam ez gelek spas dikim qabet be ji bere. Em çi deras bikin? Min ez navê min Canê ye ez Wanê têm. Ez Wanê timeliyê ku ez şol bikim. Uniplikê rûnim. Yanî ew e. Te liye çi karê dike? Ez liye mesela kara min heye. Mesela zebzan danim mesela karê min derdikevîtin. Yanî mersefa min qarşılayacak qate çixiyur. Çend sal e te lê dixebitî? Sê sal. Ev ê sê sal ez lê xebitim. Tu çawa hati lê te dest bi karê kir? Min ku bêjim mesela nê. Yani sê sal pêşiya ne he. Tu mal dabû. Ez mal dabûm min îş nedikir. Kê got tenî vere karek wisa heye te ça biryara xwe diguherî? Mesela min soruşturmuş kir, min got yani soruşturmuş kir got îşek yo heye, kara min heye, em ê çin. Ez jî gel hevalê xwe hatim. Yani ew e. Ev kiçikî lê hemû jî domamê min in yani em hemû aqraba in. Belê hûn gelê Em gelê ku dixebitin. Yani ew e. Zor zehmetiyê wê karê çi nin? Zor zehmetiyê wê çi nîne mesela zor nîne. Gele ew gele zor nîne mesela hanê min xwe divêtin ez vê îşê bikem hanê em xwe me îstiyerek gelir yanî. Îşte hanê em zorê nayîne lê em keyfa xwe tên. Ev kara ber keda we derdike yanî kedek mezin didin. Zehmet û serê sibê tên. Mesela xebata xwe ya rojane. Mesela hûn saet çend tên? Saet şeşan hay saet şeşan tên êva saet şeşan disa çin. Yanî saeta me hind e saet dozdan jî çine fiyavînê. Fiyaviyane me ew det. Yemekî me ew det ça me ew det. Yanî sadece ew e. Mesela mala we merkezê ye Wanê ye. Mesela bo çi Wanê de cihek dî ji te naxebitî tu tê lê ye. Yanî. Îşte Wanê de ev cihê hû çinî ne. Mesela nê liye hem enerjiya tavê dite zebzan diha spehî çê dibît hem jî axa liye spehî ye. Yanî Wanê merkezê de erdê we spehî çinî ne ku em van tiştan liye bidanin. Yanî bo kar jî dibêjim. Yanî karek dî tu bo çi nake vê karê dike. Yanî Kar dest nakevîtin yanî karek Kar dest nakevîtin. Bo jinan zêdetir ez dixwazim bijim wek jin tu karek tu heye tu bike an tenê van tiştê wisa de cihê jinan. Mesela ev cihê bo tenê bo jinan baş e. Mesela ev diha xweş e baş e bo jinan. Mesela jin nebît ev îşe naçît. Bo çi? Naçît çunkî destê jin diha nazîk e, diha pêvetît, diha kar te derdikevît. Belê mêr na. Mêr wenî ne. Mêr ne çend danî ti jî kar ti nayêtin. Belê jin dest na. Yani ax û jin yani têkiliya wan cuda ye ma ne? Ji bo mêran nîne. Ji bo mêran nîne. Ez gelek spas dikim. Dayê tu çi behsa xwe bike biçe. Bey gundan. Ez ê bide behsê gundan bikim. Em kiçik ben gundan bûn. Em çina zozana me pes xweyî dikin, me dewa xweyî dikin. Me pezê xwe dêw re pêxan çêdikir, me mast çêdikir. Em çine pancar e. Me hey pancara tînat. Me sî tînat, me siyavê tînat, me kengê tînat, me mendik tînat. Me bi xwe tînat kine rat, kine pêxana xwe yanî zistanê de eyalê xwe. Ca 25 salan gund heme rabûn em hane Wanê. Em hane Wanê Em hane Wanê kene îşê xelkê de. Pas çinê û me ne şaxa xwe yî ken. Eve 25 salan îşê vi camêrê he de. Yê fena me zovê de. Em jî tên yanî saet şeşan ji Wanê tên. Heta em tên eliyê bide heft. Xweytan denê dixwan û çena zavî em koyê firavîna wan dikin. Koyê firavînan dikin, firavînan çêdikin, tên firavînan de me çand de me wan û ew çire nav zavî ez jî tebeqê xwe dişûm û nivêja xwe dikim û rûgnî me heliye. Ke îşa bê zikem îşa şirmê zê rûgnî me heliye heta wê vatîn. Eyê Xwedê. Heman qede. Yani te jî hêşta got. Nihe piçû piçûkê diye mezûm ne ne jî eşqê gund nînin. Ne çena xwe pez şime eşqê heya nînin. Eyê Xwedê. Te jî tu behs kir yanî jiyana gund ça bû ya bajêr ça Jiyana gundan bi me xweş bû. Hay tiştay me hebû yanî pezê me hebû dewarê me hebû her şime. Belê yanî pore jî qey lazim nedikir. Me yanî me şilye nebû. Liye pore çi nebin şehre ne hay tişta kiryayê me mexdûr bî. Em jî tenê vê îşê hene xwe pê xweyî dikin. Xwedê jê razî bî. Em jî piçûkê xwe pê vê îşê xwe dan dikin. Ey Xwedê. Yani gundan da mesela her tiştê we xwe bi xwe çêdikir belê lê her tiştê xwe hûn dikirin. Kiryayê hate kîlwê. Her tişta hate kîlwê. Peynir bigire heta nanê nanê bigire heta. Heta nanê heta tişta nûyê jî kirî kiryare. Hema me bixwe heris çêdike me dike tanî me nanê xwe lê da gundan. Înê elê tu taniyê dikirî sed milyona. Tu dike edê de tu salekê diketin. Ê xwedê nan kiriyaya tanî kiriyaya û qatixê me kiriyaya pêxan kiriyaya berî bi gundan hay tiştayê me jî yanî ew me bû ji pezê me rad bû. Erê xwedê. Yekî asan mecbûrî hûn hatine lê van dixebitin. Kir mile yanî mile tişkayta me kem rakir. Nehêlam tu gundên xwe de rûnin. Em bîz malke bûn em rakê nehêlam tê de rûnin. Piştî hûn hatine lê ye jiyana xwe gundê ya lê ye cuda ye. Piştre hûn mecbûr man ku hûn bên zeviyan de bixebitin. Erê Xwedê. Me bi xwe dexl ji zeviyan de çandin. Êdî me wê şeş şehran bi xwe ha zabzek jî biçîne ayê de ne av e. Av jî kiryare ye. Belê heta av jî tu dikirî. Erê wela av jî kiryare ye. Em dene li Îsyan dene heqê avê dene heqê cayanê dene heqê ew. Hema em jî dora dikin. Şehredayê Xwedê. Niha bêjine te tu biçe gundê xwe. Yani gund riya gundê we bîtin. Riya gundê me çîtin, zaviyê me hemiya dirûn anî milad yanî çî dirûn belê nam de tê de têtin zistanê. Erê Xwedê. Ne hiç miletê de pazı xwe diket. Belê te qe biya gundê dike? Min epoy çime gunde bîz rêjo mal gunde. Erê wala çi çiya gera heta ê vay vay hatim. Erê Xwedê. Gund bi me xweş bû. Her tiştayê me hat berê liye yanî evê te ev çûke mezlûm bûne êdî yanî gund nedîtina paz nedîtina êdî qe hej gundan nake. Şehran mezlûm bûne. Kesê qelemê Dê ku pazı xwe yî ke. Ser qelemê hat ke. Beyê Xwedê. Ana te jî hêjta got tu çend sala lê dixebite û me jî hêjta dît yê xebatkar lê heme cîwan in cahil in yanî heme jî bi piçûkê te ne. Heme ji yê li ye ne. Êdî yanî gund nevîn şime yanî eşqê gund eşqê paz nînin. Nevîn biçe gundan. Ana tu va virêke gundê du rêjin xwarîna gîdê reviyê te. Dê bide keve paz çi ye neyê xwe de te paz ne. Ji bi piçûkê te ne aslında heme piçûk in. Tu yanî tu wan ji bo dewikekê asa tu nêzîkî wan dibe. Tu xwarina wan çê dike, tu wan hişyar diban. Erê Xweda ez hemiya jê hişyar im. Ez ez serguhêla wan dikim. Hemî jî yanî. Nesîhatan dike. Ez gele yanî bi wan dua çîma. Bi wî jî bi ewê xwe jî bi çawişê xwe jî ez bi her kesek jî dua çîma. Xwedê yanî xweşik dede dinyayê, barişik dede dinyayê. Hemû piçûkên bêfam in. Dinya nedîtine, nebînadine. Bê wan dinya xweş bî, me divê dinya xweş bibî. Neyê Xwedê. Ana ez gelek spas dikim keda te sax bîtin. Xwedê ji te razî bî, ji gere sipasiya te dikim. Hûn jî hatine xêr hate. Hûn ji te çavan hatin. Yê tişta dî dibêjî bes e. Navê min Sara, ez Uniplikê têm. Ev e şeş sal ez vê îşê dikim. Ez îşê xwe de jî memnûn im. Xelkê Wanê ye? Belê. Te got ez şeş sal e vê karê dikim. Te nehe baş şûye bû yanî wextê vê karê ve te dest pê kir te baş nedizanî nehe tu her tiştê dizanî zor û zehmetiyê wê karê çi ye? Çapa ye. Yani bi çekê me bêje yanî. Çapa bo fîdin mezin mezin bin ka ku tê gelişmiş bi ku çê bît em wan zanin. Em çê dikin yanî çi destê me ve bît em çê dikin. Mehek pêşiyana heve dest pê kirin? Belê. Heta kengî hûn ê çand? Heta zivistanê. Heta zivistanê. Belê. Hûn çi çi diçînin? Tenê ev ne bîber in? Belê bîberan. Bîberan jî danin, bacanan jî danin, xiyayan jî danin, biza beşan, gindiran em her türlü tiştan danin. Heme eynî demê de digehijin an cida cida? Cida cida değişmiş bi. Ya herî zehmet kîjan e? Bacan. Bo çi? Bacan çunki baxlama wê jî heye, budama wê jî heye, çapa wê jî zor e. Yanî hemî tiştê wê jî zor e yê bacanê. Ya herî hêsan kîjan e? Bîber. Bo çi ev hêsan? Bîber sivik in yanî gelşibê bacana zor nînin. Ya bilê xebatê tu çi biçekî behsa jiyana xwe bike yanî bilê vê şolê te derve çi dike, mal de jiyanek tê kî çawa heye, çend xwişkî birayê te hene, Malek tu çawa de dijî? Ez em şeş bira nin. Em du kiç in, çar kurik. Birakê min jî şol ket. Ez û xwişka xwe têne liye. Yanî we em bo ewa xwe tên yanî ya aîla xwe yardimcî bin. Zor aîla me jî nekevite gelek zor dirimê. Me dema me tiştek xwest bila nebêjinê wala ev e hû çi bû holê hat. Em binê dema me destek da ez jî kê îsteka me qebûl bike. Di xwişkûnliya dixebitin bira? Bira êk ezane de şol ket. Dilê çine mektebê jî 5 sal ye. Ha yê yê piçûk jî hene. Belê. Wextê hûn her di xwişk ve gotî em ê bixebitin bêne wan çandiniyê bikin. Hanî malbat çi negot wek neçin an jî? Ne, dê nekir. Yanî Pêşiyê babê me îtiraz kir belê sonunda me îkna kir. Bo çi îtiraz kir? Gotin neçin şerm e, min evî kiçê min şol ke belê me paşê nehêla me îtiraz kir me gotin ne hem kes jî bo xwe şol ke em jî bo xwe şol ke qebûl kir. Xwişka te ya te piçûktir e? Belê. Ew çend sal e dixebite? Ew jî kî gel min şol ke. Te nişê de ana xwe bi xwe. Wala xwe xwe hîye bî. Baş e tamam ez gelek spas dikim xwe pişte re. Dişte re zî. Bel temaşevanên hêja vê hefteyê jî em hatine dawiya bernama xwe. Vê hefteyê em hatibûne navçeya bajarê Wanê Westanê. Di nav zêviyan de karê çandiniyê dest pê kiribû. Ciwan, dayîk, jin dixebitin. Îro me zanî ku ew bacanên, biberên têne ser sifra me aslında bi kedekî gelekî mezin tê gihiştin. Heta bernameyek din bimînin xêrê xweşiyê de dem baş.